Em behsa çi dikin? Behsa pêwendiyên di navbera Enqerê û Şamê de dikin. Eger ew pêwendî dest pê bikin, îhtîmaleke mezin heye dest pê bikin. Her du alî jî mercên wan hene, şertên wan hene. Meselen Enqerê dibêje ji bo ku careke din ew pêwendî dest pê bikin ez çi dixwazim? Yanî daxwazên Enqerê, merc û şertên Enqerê çi ne? Yek ji wan mercên sereke ku Tirkiye li ser îsrar dike ew e ku divê bi tu awahî çalakiyên pkk, YPG û HSDê li Sûriyeyê nemînin. Tirkiye eşkere dibêje hebûna wan xeterê li ser asayîşa niştimanî ya wî welatî çêdike. Tirkiye dibêje ew daxwaza parastina yekîtiya xaka Sûrî dike. Her wiha daxwaza misogerkirina garantîkirina vegera amin ya penaberan dike ku li gor îdiayên Tirkiyê bêhtirî sê milyon koçber û penaberên Sûriyê li Tirkiyê dimînin. Ew yên Tirkiyê bûn. Merc û şertên Şamê jî hene. Şam çi dibêje? Wezîrê Derve yê Sûriyê Feysel Miqdad li Mosko eşkere ragihandibû ku Sûriyê dixwaze bi temamî hêzên Tirkiyê ji nava xaka Sûriyê derkevin, yek eskerê Tirkiyê jî li ser xaka Sûriyê nemîne. Sûriyê vê yekê dixwaze. Feysel Miqdad li Mosko eşkere gotibû, divê Tirkiye hêzên xwe ji nava xaka Sûriyê derxîne û Tirkiye weke hêzeke dagirker li Tirkiyeyê dibîne. Yek ji wan ew bû, ya duyem, divê Tirkiye piştgiriya terorê neke, mebesta wan rêkxistinên opozisyona Sûriyê ne, grûpên çekdar ên opozisyonê ne ku Tirkiye piştgiriya wan dike. Sûriye tiştekî din jî dixwaze, Tirkiye Welatiyên Sûriyê ji dahata ava ku ji aliyê Tirkiyê derbasî Sûriyê dibîne bêpar neke ji ber ku niha Tirkiyê ji berê de ava Çemê Furat û Dicle weke çekekê li dijî Sûriyê bi kar tîne. Heta niha jî. Her wiha pêwîst e Tirkiye pêwendiyên xwe li gel Sûriyê li ser bingeha rêzgirtina du alî ava bike ev Sûriyê dixwaze ya din. Şamê ji Tirkiyê xwestiye ku vegere rêkxistina Edenê ku di navbera her du welatan de hatibû rêkeftina Edenê, rêkeftineke emnî bû di navbera Tirkiye û Sûriyê de çêbûbû, dîsa mesele pkk bû. Her wiha Sûriyê dibêje divê Tirkiye deriyê sînorî yê Bab el Hewa û deriyê sînorî yê Keseb radestî Sûriyê bike. Radestkirina riya M-Four 4 Rodko riyeke navdewletî ye bide hikûmeta Sûriyê ku niha ew rê piraniya wê rê di bin kontrola Tirkiye û çekdaran de ne. Misogerkirina piştgiriya Enqerê ji bo rakirina cezayan ji ser Sûriyê ev yek ji mercên Şamê ye. Her wiha Tirkiye çi bike? Tirkiye alîkariya Sûriyê bike ji bo ku vegere nava Komkara Erebî û rêkxistinên Nav dewletî yanî bi kurtî min ji we re behsa merc û şertên her du aliyan kir ji bo destpêkirina pêwendiyên dîplomatîk.